زمان وەک شینایە خوازایە زمان وەک ڕوومەتا گەلایە و زمان دەما وەرە قوتکردن ئەو ژیان بخۆ bi tevahî di xwezayê da tê qutkirin xweza bi xwe tê qutkirin cîhan Jan bên ser Kurda hêjî zimanê Kurdî nexwedî statûye li Bakur. Te behsa perwerdeyê kir eger ku em bibêjin perwerdeya dibistan ew tune ders hene dersên hilbijarî hene heftê di saet falan bi wî şeklî ew jî mafekî li ser kaxezê heye bi pratikê de baş nayê bikaranîn. Mesela gelek kolej hene li bajarên ku Kurdan dijîn lê heta ku ez zanim tenê li yek an duyan dersa Kurdî tê dayîn digel ku mafê wan ê ku zimanê Kurdî wekî zimanekî biyanî bidin fêrkirin heye jî pir kêm e. Em jî dibêjin ku di vê sed sala 21 da ku her tişt êdî biye dijîtal û li Bakur jî Tirkî li dora Kurdî xwe pêçaye lazim e ku ev ziman êdî bikeve dibistana zarok bi vî zimanê mezin bibin perwerde bibin. Ji ber wê em dixwazin ku mamosteyên Kurdî bêtir bicî bibin kontenjanê wan bên zêdekirin û malbat jî dev ji zimanê xwe bernedin vî zimanê xwe veguhêzin zarokê xwe ancak bi wî şeklî em dikarin bibêjin em ê karibin li ber xwe bidin û vî zimanê bidine jiyandan. Em hewl didin hem zimanê xwe hem zimanê ku em bi hevû dîra dijîn pir zimanî dewlemendiya mirovan e em weke dewlemendiya mirovan zimanan dibînin û her zamanek bi xwe re wê çandê çawa tîne em bi dilsozî û bi henûnî lê dinêrin ji ber wê yekê jî hem zimanê Kurdî hem hemû zimanê li bajarê Amedê jiyayê li Kurdistanê jiyayê û li dunyayê heye rêz û hurmeta me ji ware heye û bêguman em dixwazin bêtir ew têkilî di navbera va zimana de çêbe 21 Sibatê ew rojê ku em bi zimanê kesên derd û xemê wî li Bangladeşê jî heyî dihesin li Afrikayê jî heyî dihesin li Asyayê li Kafkasyayê li Orta Awropayê li hemû ciyekê dinyayê ku dijîn em bi vê rojê têtin ba hevûdî ku ew kurtasî û kemasiyê di zimana de çê dibin bandoreke çewal têkçûna civatekî çê dikin û îro em weke rol û misyona rewşenbîrî li vê jiyanê berdewam dikin em dihêlin ku em yanî em zora wê dibin ku em bi zorê be jî em xwe bigînin hevûdî bêtir em bendekî ji vê yekê re çêkin û em dest bidin hevûdî jiyanekî birûmettir mirovayekî pêşketîtir hest û xemên cudatirî dî em bijîn. Em bangawazî hem rayedaran bikin ku hem zimanê me ve zimanê fermî û perwerdehî ji bo vê yekê jî em li qadanê çalakiyan dar dixin em hem di qada netewî û navnetewî de dixwazin ku zimanê me ve xwedî statû ji bo vê yekê gelek xebat em didin meşandinê.